ام وەک ملەتێک کورد ئیرۆ di qonaqek gelkî hestiyar û zehmet em ciyana xwe dikin, ciyana welatê me gelkî nexweş e. Em pêwîstin yekrêziya mala Kurdî, yekrêziya civaka Kurdî, yekrêziya helwesta Kurdî, yekrêziya partiyên siyasî. Nisbetî mersela revandina zaroka bi rastî yanî karê revandina zaroka ew bi xwe di dinyayê tevî de dinya pêşketî de zarok her ew kesê êge bêtir gerek mere hajwan hebe wan fêr bike, wan tê dibistana, wan tê xwendina xwe bikin, karnî li gor emirê xwe bikin. Îja ev zarokê ku em emir wek dibêje îro di nav me de xwedê karekî wilo tê kirin nav Kurda de bi rastî ev civaka Kurdî xera dikin. Ev kesê vî karê han dikin, ez dibêjim li gor texmîna me de ew xerakirina mala Kurdî dixwazin. Ew naxwazin îro ev karê tê kirin ji bo yekrêziya helwesta Kurdî, yekrêziya mala Kurdî, yekrêziya wek dibe partiyên siyasî bi rastî naxwaze ew armanc wek dibe bi serî bibe. Em mere yanî şermezar dikin va karê han. Ev karê xerab e, ev kar civaka me neelîmî va karê han. Em dibe em li xwe vegerin û ê vî karî dikin îro bi rastî dibe li xwe vegerin û wek dibe dibînin bê miletê wan di çi qonaxê îro derbas dibe. Xelk nanê xwe heyrîmayî, xelk kehrebe tune, av tune. Yani îro dibe em çawa bifikirin bes ev miletê me li ser erda xwe mayî em wî biparêzin, em jêr wek dibe xedemata pêk bînin. Bi rastî ev vî karî dikin, ev ji wan re ne gelkî giring e. Xuya mesela Kurdî ne gelkî giring ji wan miletê wan û peyê de bi rastî gelek şaxê wê hene, gelek baskê wê hene. Yani ew xwe dikin îro wek neberpirsiyarin. Kê ev kara dike ew nizanin. Ev ne rast e, ew zanin biryara wan yek biryar e, biryarê wan jor dite, biryarê wan ji qendîlê tê ji ku tê em nizanin. Ev xerakirin ji civaka Kurdî re em bihêvîne ew li xwe vegerin û ê îro mubadera yekrêziya mala Kurdî dike ji wan ji aliyê peyê tên em bihêvîne ew karibin bi arkê xwe rabin û nehêlin ev tiştê xerab di civaka Kurdî de vêkirin.